Li ber dengê dihul û zirnayê û di keş û hewayekî xweş de. Bi cil û bergên keltûrî yên Başêx û Behzanê. Bi keyf û xweşî. Govend û semaya tewafa Şêx û Bekir dihête gêran. Sal heyva çarê têne merasîmê çêdikeyn û paşî subeykêşik merasîmê çêdikeyn û simatê çêdikeyn û esrê şik dê tewafê keyn û hemû alem tu dibînîn keyfên û xweşî ne. Hêvara tewafê bi def û şibêbê û amadebûna kesayetiyên ayînî û qewala. Qewl û têkistên ayînî dihêne gotin. Ê tewafê Şêx Bekir her her sal wekî îro êvara êvara tewafê em ji teqrîben nîvî gundî em têne hêre. Ê dest dest bêteyverê min dibêjin û piştî bêteyverê du semel hêra ye çengo Şêx Bekir birayê Şîxanî ye. Sema Şêşems û Sema Qanûnî. Ewil cara Sema Şêşems em dibêjin û piştî Sema Şêşems Sema Qanûnî. Nek xelkê navçeya Behşîq û Behzanê bi tenê, belkû tevayî êzdiyên Iraqê beşdariyê di vê tewafê de dikin. Merhaba ala cemî el ixwe el êzîdîn fil Iraq û xaric. Silav ji hemû êzdiyên Iraqê û yên derveyê Iraqê bi boneya tewafa Şêx û Bekir li vir li hev kom bûne. Em bi vê boneyê li hemû êzidiyan pîroz dikin û îro jî ji bo vê boneyê Xwedê wan biparêze. Îro weke we dît tewafa Şêx û Bekir hemû êzidî di vê pêncşemê de ji bo rê û resmên olî kom dibin û em jî merasîmên xwe bi rê ve dibin ku em vê boneya tewafê jî serdemên bav û kalên xwe de berdewam dikin. Înşallah şahî berdewam bin û ev kevneşopî were parastin. Li sinûrê nahiya Behşîqa 12 mezargehên êzdiyan hene û salane du rojan tewafên wan e bi rê û resmên ayînî dihêne gêran. Bi hezirbûna sedan êzdî Rê û resmên tewafa Şêx û Bekir li gundê Behzanê ser bi nehya Behşîqa ve bi rê ve çûn. Edla Bekir Rûdaw, Gundê Behzanê.